Guhdar û temaşevanên Bûyer FM di rêya 103.5 re helbet hûn li me guhdar in bernameya Gulava Sibehê we re berdewam dikin beşê xwe yê hevdîtinê didin destpêkirin. Temaşeyî me dikin di rêya weşana zindî re Bûyer Erebî. Beşê xwe yê hevdîtinî jî îro me behsa lîstikvana werzîşê bikin. Hala Hemo ku bûye yekem keç bi karê nirxandina lehengiyên werzîşê radibe ku di lehengiya basketbolê ya mêran de weke hekem yekem jin e ku yan yekem keç e ku rêveberiya lîstikên maçên vê Lehengê bi rê ve biriye weke hekem jî cihê xwe tê de girtiye. Zêdetir agahî em ê sohbetê li gel Hala Hemo bikin ku di rêya telefûnê re wê mêvana me be. Siba te bi xêr. Siba te jî bi xêr. Hala destpêkê em hinekî te nas bikin, pêvajoya te ya werzîşê, mesîra te yê riyadê jî hinekî em behs bikin. Di kîjan temenî de jî te dest pê kir û niha jî temenê te çiqas e? Tamam. Ez hala hemo me ji 2015 de ez ketim mecalaya dade. Em 13 sal bû. An haka ez ketim sala dua de. Niha temenê te çiqas e? 22 sal. Salê me mecala riyada de. Piçekî eger dengê xwe bilind bike hala ji bo bêj baş deng bê me. Sala 2015 de ez di mecalê riyada de me. Umrê min 13 sal bû ez endîmamî ferîq bûm û anha umrê min 22 sal e. Başa destpêkên te li gel kîjan yanê yan kîjan nadiyê te dest pê kir û te çawa fêrî lîstikvaniyê yan wek laeb te çawa xwe fêr kir? Ewel nadî berê lîst Nadiya Exewiyê bû li Qamişlo. Yani me li medreseyê carna dilîst riyada û wilo ez hesiyam û ez ez bi kêrî riyada têm bihir yani min dî hevalên te lê dilîzin min ji wan got hûn çilo wilo elimîne got nadî heye tu bixwazî were me re em ê bi hev dûr bideribin. Ez çûm min ji ehlê xwe re got seraha ehlê Destê min girtin û ez û birê xwe em çûn nadî. Min navê xwe seciland û dîmamî ferîq bûm û ez mam war. Tu niha li gel kî kar dike? Gel kîjan nadiyê? Aniha ka ez nadiya asayîşê re. Min ji sala 2017 de ez dîmamî nadiya asayîşê bûm. Te te wek em bibêjin goga basketbol yan kuretselê dest pê kir ne goga futbolê? Na, min a kuretselê dest pê kir. Çima te ev hilbijart? Ez hesiyam inu em kuret el-qedem jî dilîst. Erê. Bes ez hesiyam yani ez ê kêr selê bêm cê bihtir. Wilo min digot inu selê ji jînêr xweştir tê. Yani hem jî tu fetbolê dilîzi. Ez carna wilo ne inu ferîq ew çîk wilo li halê xwe carna got ez goga qedem dibînin em dilîzin ne bi destê me. Ji hezkirinekê ne xwe hatiye lîstikvanî ya Te ya goga basketbolê. Yani kêfa min jêr dihat û wilo lîstikin û keçika dikevî lîstika ku re diselê hesas e ne wek qedem yanî. Baş e di çend dewriya wek lîstikvan yak wek laeb em behs bikin çend dewriya çend bitûlata te lîstiye û golê te çend hene eger em bibêjin? Seraha me ji me gelek dewrî şarkandin yanî behtirî deh dewriya me şarkandî ser mistewa Iqlîm Cezîrê û ser mistewa Sûrî dewriya Sûrî jî. Sala 2015 heta 2020 me şarkandin dewriyat. Ez nizam bêm çend selê anîne lenû nîqatê me nî selê ne wek ê kuret qedem. Belê. Yanî gelek nayên edandin. Divab em li skorata vegerin heta em karibin biedînin. Lê wek hala te em dikarin bêjin gol bi dest xistine. Eh. Baş e. Em niha te haziriyê çi dike? Te ji xwe behsa qonaxa te ya dawî bikin ya hekem ku te wekî yekem keç rêveberiya lehengiya basketbolê ya mêran taybet te. Ev qonax çawa dest pê kir? Gelo te xwe rahênan kir, perwerde hebû berî wê wekî hekem? Sala 2018 Nadiya Menî Asayîşê dewra tehkîmê çêkirin. Teban me jî hazir bûn û gelek xort û keçik hazir bûn. Û sala 2021 bi Tûlaşî ma Şerq Sûriya çêbû. Taban Fadil jî min derbê min re yû lê jina me nî fenî nû mixtarandin ku bira qet têkef mecal di me re. Ez ketim mecalê tehkîmê 2021 me piçkî su'ubet wacihand inu ji laibîna û ji cemahîra jî inu çima ev keçik inu ew hekem yanî hinek hene dikarin bêhtir bihekimînin bes taban wexta ji xwe wasiq bi me ştegalî wan nekirin guhê xwe ez mam di mecalê tehkîmê de heta îro dewriya menî Eqlîm Cezîrê jî kaptinê min min şeceand digot netirs yanî dikarî tê heq jê derkevî ji xwe wasiqê bihekimîne. Ev dewrî ka ji me re behsa wê bik. Ev dewrî ya kîjan temenan yan mêra ya mêran ji xwe ya basketbolê li ser kîjan astê yan li ser asta Herêma Cizîrê tê li dar xistin, çend tîm tê beşdarin tê çend mubara hîn jî birêve bibe. Ev dewrî dewriya Rîcal Eqlîm Cezîrê ye. Berî 4-5 meha dest pê kirin merhela zehab bû. Me xelas kir her ferîq 5 mubare lîstin. Û ew merhele xelas bû anam ketin merhela îyab de. Di çar mubare mane. Merkeza siya û çara bi hed didînin û merkeza ewlû di duwa bi hed didînin. Yani di îsbu man teqrîben di înceme mane em ê xelas kin vê dewriyê. Ez ê teqrîben her çar mubara ez ê bihekimînim bes yani ne hekemê seha min timî cana hekemê tawlên jî. Ev ewel mubareyê te çavdêrî yan nirxandinê teqyîmê wek hekem dike yan mubareyên dîtir jî hebûn berî vê dewriyê? Na mubareyê berî vê jî min hekimandine. Mubareyatê keçika hekimandine ê seha û mubareyatê Şimal Şerq Sûriya hekem tawlê bû musecil. Baş e. Wek rahînan eger em vegerin behsê bikin, ew dewra ku te bir çi tê de bêhtir hat geftûgokirin, bêhtir ew xalên ku divê ya hekem pêk bîne çi bûn? Me di'elimandin em laib bûn berê fikre li cem me hebû. Bes xilalî vê dewrê de ino me di'elimandin yanî ino her xeta tê çilo bisefirîne, herekata wê çawa bi, eva ya darûrî tu bisefirîne, gelek tişt hene yanî. Te got tu derketiye dewriyên li ser astê Sûriyê em behsa wan bikin. Ew kengî bûn, di kîjan salê de bûn, çi dewrî bûn gelo? Yê basketbolê bûn? Sala 2015 ewel car bû me şarikan di ser mistewa Sûrî, dewriya Sûrî bi navê Muntexebê Hesekê. Taban em çûn yanî ferq misteweyat hebûn yanî gelekî jî. Lê ji derve dewriyatê me nî Sûrî gelekî îhtîmamê basketbol dikin. Tê cem e Eqlîm Cezîrê piçkî li cem e te'ban îhtîmama wan. Yanî di Eqlîm Cezîrê digişî Nadiya Asayîş tenê îhtîmamê bi lîstika kuretîselê dikişt îda tar. Ve piçkî ferq hebû yanî di neqeba me û wa de. Baş e. Yanî asayîşê di kîjan salê de hatiye damezrandin û çend beşên wê hene gelo? Nadiya Asayîşê taban ev ferîq 2017 ez îndîmamê wa bûm bes Nadiya Asayîşê 2018 lîska selê nîzamî feelandin û gelek firqê wana hene yanî mesela ana seyîdata firqê wan seyîdata heye naşîat li cem wan hene û şiblat li cem wana hene û her havîn em medresa çêdikin em le'bata dixericînin û em miste'id in va le'bata jî bidin endî Ska kure serê bitewlil ceme bitewlil iqlîmê me nî Cezîrê. Ji bilî te kes keç heye ku karê tehkîmê dike gelo mubareyan yan lîstikên futbolê, lîstikên basketbol birêve dibin yan tu tenê yê li herêmê? Hey keçikek bi me re le'ba me nî selê yê ew jî bi me re ser tewqîtê rûdinê ser tawlê dest. Lê wek keç ev yekem car e ku lehengiyeke ji bo mêran ya basketbolê dibe hekem. E. Eger em behsa zehmetiyan bikin, taybet di vê qonaxa ku niha te dest pê kirî wekî karê nirxandinê û tehekîmê, çi zehmetî bi te re derbas bûn? Taybet wek tecrûbeya te yekem, ezmûna te yekem e. Sohbetên muwacihandin di tehkîmê de. Belê. Bes dengê Seraha ewel ez ê qela mubara menî berî çend rokî bikim. Yani ez daketim şebab ê di mubarê de yani diştexilîn. Ino hekem te'ban e çima hekem keçik daketiye em qîma xwe naynin. Feyekî ji wana wilo gelkî ştexilî min inzar dan wana nesekinî. Rabûm min sefirand min wî derxist berratî lebê. Ew le'b derket berratî lebê, lebê digihîştine ma ştexilî û mubare nîzamî me kemiland me meşiya. Wekî malbat jî zehmetî hebûn ji hêla malbatê ve ji bo karê te yê werzîşî gelo? Na ebeden malbatê zehmetî cem tune bû. Bil'ekis ew daîmen ew dema min dikin û bavê min ekter jî yanî timî dema min dike û dibê ez dixwazim tu her derkevî ji derve jî tu bilîzî tu bi muhterif. Û behsa xwendina te bikin, tu dixwînî helbet bawer im. Bandora wê li xwendina te heye gelo karê te yê werzîşvaniyê çama çawa dema xwe tu terxan dikî di navbera werzîşê de di navbera xwendinê de? Na ebeden tesîra riyada li xwendina min nake. Ez taliba hiqûq im sala di dua me. Yanî wextê temarînê me em dinazimînin. Temarînê me ne daîmen in. Yanî rojê du saeta ji temarîna re ye û xêrî wilo em balan yanî me çi bikin em ê xwendina xwe bikin di wî wextî de. Xelatên te wek tekrîm te xelat wergirtine, mîdaliyên te gelo hene tu ji me re diyar bike? Mîdaliyên min hene, bêhtirî 20 mîdaliya min standiye û cewaizê Efdal Laeb cem hene ser sê sala min standî bi dû hev de û axir sal sala 2023 ez hedafa Şîma Şerq Sûriya derketim. Baş e. Wek projeyên te yan haziriyên te ji bo dema bê, tu dixwaze çawa karê xwe yî werzîşê berfireh bike? Çi plana te heye tu dixwaze bike di dema li pêş de? Em em dixwazin ana ev mecalê xwe nî tehkîmê ev dewriya xwe em xelas kin û ez difikirim inu ki lîstik li cem me netawirî ez difikirim bi seferê derkevim ji derve lîstika xwe bitawirînim û yanî wê de li ji derve endiye hene îhtîmal bi lîstika ser lê dikin û laeb dibim muhteref bi wan re. Seraha mewdû bi ehlê xwe jî vekiriye yanî muwafeqe dan min gotine tu xelas ke vê dewra xwe em ê te bişînin ji derve lîstika xwe bike min dîn. Guhdan çima bi lîstika basketbol gelo nayê kirin li cem el deverê? Bêhtir alîkarî bi goga bibêjin fetbolê re tê kirin yan çawa ye? Bêhtir îhtîmama wan a bi kuretil qedem e. Heta enu yanî gelek melaibê futbolê li cem me hene. Melaibê me nî ser lê tune nî. Yanî em em ser Em ser ziftê deribin. Heram laeb ser ziftê biderbi bes hişkirina me ji dîskêr me nesekinandî. Yanî îsabata dixwin û kabokê me xera dibin. Bes rixim wilo em dimînin em dikemilînin em nikarin dev ji dîskê berdin. Yanî iqlîmê me nî Cezîrê gişî salak heye sala riyadî. Û daxwaz nekiriye ku bêne zêdekirin guhdan bêhtir Berê me me daw kiriye û nadiya me haliyen nadiya me nî asayîşê ji mar sale lê kiriye. Teqrîben tiştek nema wê xelas be. Baş e. Gotinek te yê dawî hebe tu bixwaze ji bo hemî lîstikvanên werzîşê taybet yên keç heger tu bixwaze bibêje taybet yên ku di warê werzîşê de kar bikin tu dixwaze çi peyamê bigihîne? Gotina min talî ji keçikar e. A di dilê wê de hebe ino riyada bilîze û xwe bibîne ino heq jê derdikeve bira ebeden bi mujtemeyê dora xwe nefikire. Tiştê ew ji xwe wasiq bû kêfa wê jêr bê ez bêjim ino bera bike yanî. Gelekî spas ji bo vê derfetê hala hemû ku yekem keç e rêveberiya yan nirxandina û lehengiyên basketbolê weke hekem kiriye ku Hîn jî li dar e ji xwe ev lehengî li ser asta Herêma Cizîrê. Spas ji bo van agahiyan guhdar û temaşevanên me berdewam in lê piştî vê navberê.